D. Îdeolojiya cihûtiyê, kapîtalîzm û modernîte. Mirov heta bi awayekî rast li çîroka Îbraniyan a di dîrokê û roja me ya îro de serwext nebe, vegotineke tam a pêşketina civaka dîrokî zehmet e. Di dîrokê de Îbraniyan ber bi roja me ya îro ve cihûtiyê mirov weke komeke etnîk an jî netewe bigire dest, wê nêzîkatiyeke gelekî bi kêmasî be. Gelekî girîng e ku mirovê weke çavkaniya çandeke bingehîn a bi koka xwe Rojhilata Navînî lê di dereceya yekemîn de bandor li tevahiya dinyayê kirî bigire dest û bibîne. Ez di çarçoveya teng de behsa çandê nakim, weke tevahiya çanda madî û manewî digirim dest. Der barê mijarê de divê mirov xwe ji du şaşiyên mezin dûr bigire. Ya pêşî ew têgihîştine ku cihûtiyê zêde mezin û bilind dike û bi vî awayî wê weke hêza dinyayê bi rê ve dibe nîşan dide. Gotina qewmê Xwedê hilbijartî jî di vê çarçoveyê de ye. Mirov xwe çiqasî ji van zêde mezinkirinên li îstîsmarê vekirî dûr bigire, bi awayekî rastî serwextbûna li mijarê jî wê ewqasî hêsan bibe. Ya duduyan, têgihîştina cihûtiyê mîna şeytan û serê guneh nîşan dide. Fikra ku cihûtiyê weke çavkaniya tevahiya xirabiyan nîşan dide gelekî hatiye guftûgokirin. Herî kêm bi qasî têgihîştina pêşiya zêde mezin dike û rê lê vedike ku mirov şaş serwext bibe, divê mirov ji bandorên vê nêzîkatiyê jî xwe dûr bigire û ev ê bihêle ku mirov baştir mijarê fêm bike. Di cildên din ên parêznameya xwe de ji gelek aliyan ve min hewl dabû ez Îbraniyan di çarçoveya dînên Brahîmî de bi awayekî berbiçav bînim ziman. Niha jî ez ê ji hin aliyên din ve hewl bidim wan bi awayekî berbiçav diyar bikim. Bi awayekî bingehîn ez ê hewl bidim pirsgirêka cihûtî û cihûyan di çarçoveya modernîte û kapîtalîzmê de bigirim dest û li ser bisekinim. Piştî ku Împaratoriya Romayê di sala hefteyî piştî zayînê de cara duyemîn perestgeh şewitan diyasporaya cihûyan dest pê kir, vê diyasporayê çi li Rojhilata Navîn çi li Ewropayê û ber bi roja me ya îro jî rê li tevahiya pirsgirêkên mezin ên cîhanê û encamên wan vekir. Ya rastî berê jî pirsgirêk û encamên bi heman rengî pêk hatibûn. Hîcreta Hezretî Îbrahîm a ji Urfayê heta bi nêzî Qudsê ji aliyê pirsgirêk û encamên rê li wan vekir li nava dinyayê bi awayekî mezinbûyî bandora xwe hê jî dewam dike. Serhatiya kurên wî ya Misrê, bûyera Yûsif û hîcreta Mûsa jî ji wan bûyeran e ku li nava dinyayê bandor kiriye. Tomarkirina pirtûka pîroz, hê berî damezrandina qiraltiya Îbranî ya pêşî, mişextkirina Babîlê, têkiliyên wê demê bi Pers û Grekan re hatibûn destpêkirin, rê li ber encamên girîng vekirin. Bandora van bûyeran di dîroka şaristaniyê xwedî cihekî diyar e. Tomarkirina pirtûka pîroz bi serê xwe bûyereke gelekî mezin e. Bi awayekî dînên Brahîmî fermî dibin. Bûyîna xwediyê pirtûkê bûyereke mezin e ku bandora xwe di dîrokê de dike. Lê belê dîasporaya piştî salên hefteyî piştî zayînê xwedî bandoreke hê bi kok û xurt e. Ez ê li vir dîrokê nenivîsim, bi tenê nirxandinên kurt bikim û qîma xwe bi vê bînim. Fikra bi giştî tê qebûlkirin ew e, dîaspora û devera lê zêde dibin weke Rojhilat û Rojava ango Seferat û Aşkenaz dibin du beşên sereke. Bandora wan jî bi vê ve girêdayî cuda çêbûye. Tê zanîn ku cihûtiya Rojhilat di serî de li Sûrî, Iraq, Îran, peravên Hezarê û Rûsya îro û paşê bi îhtimaleke mezin ber bi Asya Navîn ve belav bûne û weke koloniyên girîng jiyane. Ber bi Rojava jî bi giştî li qadên di bin bandora Împaratoriya Romayê de hêz û koloniyên wan timî bi pêş ketine. Mirov ji bakurê Efrîkayê heta bi rojhilatê Ewropayê, ji nîvgirava Îberîkê heta bi Balkanan li koç û koloniyên wan rast tê. Anatolya jî weke navenda ku rojava û rojhilat lê ji hev diqetin xuya dike. Ji aliyê dînî ve bandorê wê heta bi hilweşîna Romayê girîng in. Hem weke Mûsewîtî hem jî weke Xrîstiyantiya ji Mûsewîtiyê derketî di bandora wan a pêşengiyê de şik û guman nîne. Bi awayekî weke ku împaratoriya manewî ya demê ava kirine. Cihû bi pereyan re çawa ketine têkiliyê û pere bi qasî bandora manewî çawa karîbûn bikin hêzeke madî ya bi tesîr, bêguman ji bo vê mijarê lêkolîneke dû dirêj divê. Lê eger mijara yekemîn a bi awayekî stratejîk li ser dixebitin bi giranî çanda manewî, dîn, wêje û zanist be, bi awayekî vebirî xebata wan a stratejîk a duyemîn jî mijarên di derbarê pere û karê de ne. Gelekî girîng e ku di dîrokê de ji aliyê stratejîk ve çanda manewî kirine yekemîn û çanda madî jî kirine duyemîn. Hê di wê demê de yên pêşengtiya di van her du mijaran de kirine destê xwe, di dîroka dinyayê de girîngiya stratejîk bi dest xistine. Li gorî texmîna min, Cihû di van sedsalan de hûr û kûr haya wan ji pêşengtiya stratejîk a van her du mijaran heye û ji bo vê xebitîne. Sedemên bingehîn ê vê yekê jî şert û mercên wan ên berbiçav in. Hejmara wan kêm e, timî di nava penc û lepê her du şaristaniyên bi koka xwe rojhilat û rojava de dijîn, ji aliyê îdeolojîk ve xwe weke evdên Xwedê yên hilbijartî dizanin. Em bi hegemonyayeke îdeolojîk a dijwar re rû bi rû ne. Ev hemû wan naçar dikin ku timî di nava lêgerîna stratejîk de bin. Kêmbûna hejmara wan, koçberiyên wan, baweriyên wan ên pîroz û timî bi tehlûkeya tevkujiyê rûbirûmayîna wan, hiştiye ku hem xwe gelekî zana û serwext bikin, hem jî ew timî naçar hiştine ku stratejiyên rizgariyê pêş de bin. Çiqasî dişibe stratejiyên rizgariyê yên şorişgerî. Şêwazê wan ê jiyanê ferz dike ku mirov stratejîk bifikire û amûrên rizgariyê pêş de bibe. Naxwe weke hatiye serê bi hezaran qebîleyên din, ew jî bi hêsanî dikarin tune bibin. Di vê noqteyê de rewşeke berxwedanê ya domdar dibe rêya bi tenê ya rizgariyê. Berxwedan jî 100% pêdiviya xwe bi du tiştan heye, bawerî û amûrên madî. Bawerî, xwe weke hêmana stratejîk a manewî nîşan dide, pere jî xwe weke hêmanê madî yê stratejîk nîşan dide. Ji lewra di cihûtiyê de rola stratejîk a dîn weke hêmana manewî gelekî girîng e û rola stratejîk a pere weke hêmana madî bi armanca rizgariyê dibin du çavkaniyên sereke yên dest ji wan nabe. Çima li cem cihûyan serweriya pere û dîn maneyê heye? Eger em li bersiva vê pirsê bigerin, bersiv diyar e. Ji ber ku çareyeke wan a din nîne. Şêwazê wan ê jiyanê timî berxwedanê li ser wan ferz dike. Ji bo tune nebin û bi kalîteyeke bilind bijîn ev şert e. Berxwedan jî bêyî stratejiya rizgariyê û derfetên stratejîk ên madî weke pere nebin hunerekî zehmet e ku bê dewamkirin. Ji bo vê divê hûn yan mîna ereban li çolê yan jî mîna kurdan li çiyan bin. Her du jî li cem cûhiyan nînin. Li dawiyê bi tenê derfetên îdeolojîk û madî dimînin. Di hilweşandina Romayê de li hundir rola xirîstiyanan tevî ku hê jî tê guftûgokirin misoger e. Xirîstiyanê pêşî Hezretî Îsa bi koka xwe cihû ye. Wexta mirov vê xisleta wî li ber çav bigire bi temamî nebe jî di hilweşandina Romayê de rola baskekî cihû 100% e. Du perestgehên hatine şewitandin bi vî awayî tola wan hatiye hilanîn. Ji xwe li Romayê serjêkirina Saint Paul wê bê bersiv nemaya. Bi hezaran xirîstiyanên li çarmîxê têne xistin, davêjin ber şêran û îmhakirin mîna parçeyekî berxwedanê be. Ango pêngava pêşî û serketî ya dîasporayê weke hêza manewî ya stratejîk bi karanîna xirîstiyantiyê pêk tê. Mirov bi hêsanî dikare îdia bike ku ji hundir ve hilweşîna Romayê bi awayekî berbiçav di encama pêngava manewî ya pêşî û stratejîk a cihûyên dîasporayê de pêk hatiye. Bêguman di vê de êrîşên qebîleyên Germen, Hûn û Frank ên li Ewropayê jî bandor bûne. Dîsa jî hêmanên hundir diyarker in. Piştî Romayê derketina cihûtiya Rojava bi avabûna bajaran û li dora wan bi pêşketina bazarê li ser zemînekî madî bi pêş ket. Pêşketina têkiliya meta, pere, bazirganiyê wê keysê bide cihûyan ji bo pêngava duyemîn a stratejîk ango ji bo rola stratejîk a peran gav bavêjin. Serwertiya pereyan tê wê maneyê nîv bi nîv li ser bajêr ango di nava rêveberiyên dewletên nû hilatî de dibin xwedî gotin. Ji xwe ji sedsala dehemîn û pê ve fetha manewî ya Ewropayê hatiye temamkirin. Ev fetih bi awayekî neyekser ji aliyê erênî û neyênî ve wê gelekî bandorê li cihûyan bike. Aliyê wê yê erênî ew e dînekî brahîmî Ewropayê fetih kiriye, aliyê erênî jî ew e Mûsewîtî weke dînekî teng ê qebîletiyê her diçe tê tengavkirin. Ewropaya sekuler û ya qebîleyan heta bi Hîtler û roja me ya îro wê li binê gelek pêxîrtengî û pirsgirêkên bi serî de hatî bandora hêza manewî ya Mûsewîtiyê û hêza pere ya Cihûtiyê bibîne. Di sala 1179 piştî zayînê de Konseya Xrîstiyantiya Katolîk cara pêşî biryara girtina cihûyan li getoyan da û ev jî encama vê bandorê bû. Cihûtî ji sedsala dehemîn û pê ve hem weke hêza stratejîk a madî û hem jî weke hêza îdeolojîk a Ewropayê, Rûsya jî di navê de, timî di nava pêşketineke dewamî de ye. Rewşenbîr û dewlemendekî her bajarî 100% cihû ye. Ev rewş bivê nevê rê li ber çavnebarî, nakokî û pevçûnên mezin vedike. Getoyên pêşî îşaret bi bûyerên paşê biqewimin dikin. Cihûtî wê li hemberî van rewşên nû jî taktîk û stratejiyên nû diyar bike. Ya pêşî tevgera çerxkiriyan, ya duduyan jî tevgera sekuler laîktiyê ye. Cihûyê bi van her du pêngavên nû yên stratejîk bi awayekî serketî ji serdema navîn derkevin. Divê neyê jibîrkirin ku ji dînê berê çerxkirin yek ji pêngava stratejîk a pêşî Brahîm û Mûsa jî kirine. Gav avêtin bi hêsanî weke pêngaveke manewî ya stratejîk dikare were nirxandin. Locayên masonan ên di serdema navîn de hostayên avaker ên cihûyan damezrandin, mirov dikare weke tevgera pêşî ya sekuler laîk lê bifikire. Fîlozofê mezin ê bi koka xwe cihû Spinoza jî wê li yek ji perestgehên destpêkê yên modernîteya kapîtalîst Amsterdamê bibe pêşengê gavavêtina pêşiya felsefeya mezin a sekuler laîktiyê. Laîktî di serî de Tirkiyê li welatên weke Îslam têne binavkirin yek ji mijara guftûgoyê ye. Ez binavkirinên welatan an jî civakan weke kapîtalîst û sosyalîst propagandîf dibînim û ez difikirim ku binavkirineke weke laîk, Îslam, Xrîstiyan, Budîst û her wekî din jî bi heman armancê ne. Eger mirov civakan weke civaka exlaqî û polîtîk an jî civaka neexlaqî û polîtîk binav bike rastir e. Laîktî di çarçove sekulerbûnê yanî dunyewîbûnê de bi sedema ji dogmatîzma dînî dûr dixe û azad dike bi fonksiyoneke erênî radibe. Lê wexta ku ew jî weke laîktiyê, laîsîzmê, laîktîgiriyê were bikaranîn, ew bi xwe jî weke serê dijber ê qutbekî bi lez dikare bibe dogma. Di vê çarçoveyê de divê ez bi girîngî bînim ziman ku laîsîzm jî zêde cudahiya xwe ji dîndartiyên din nemaye. Dijbertiya cihûtiyê çi qasî bi pêş bikeve, çerxkirina ji dîn ango guhertina dîn jî ew qasî wê bi lez bibe. Di pêvajoya dewleta netewe de ez ê rewşa cihûyan dewam bikim bînim ziman, lê ji ber ku gelekî bi tesîr û balkêş e, divê di vî warî de li Rojhilata Navîn û li Rojhilat jî çi diqewime pêşî vebêjim. Heta bi îslamiyetê têkiliyên baş ên cihûtiyê bi dewleta Pers û Sasaniyan re hebûn. Bi qasî mirov fêm dike di qesran de bandora wan zêde ye. Tê zanîn pêxembera pêşî ya jin bi navê Esterê li qesrên Sasaniyan xwedî roleke mezin bû. Di pirtûka pîroz de jî cihê wê heye. Bi îhtîmaleke mezin hem di kar û barên bazirganî pereyan hem jî di pêşketina îdeolojîk a împaratoriyê de xwedî statuyeke bihêz in. Wexta ku hukimdarê Babîlan Nebûqednezar cihû mişextî Babîlê kirin salên 596, 546 berî zayînê, damezrînerê Persan Kîros ew xilas kirin. Vê yekê bandoreke xurt a rêûresmê afirandiye. Di qada Îranê de tevahiya dîrokê cihûtî timî hêzeke ne kêm bû. Cihûtiyê di dîrokê de bi heman awayî li Erebistan, Bakurê Efrîka heta li Rojhilatê Efrîka Hebeşîstanê timî cihekî girîng girtiye. Bandora cihûyan di tevahiya pêşketinên çandî yên madî û manewî de ne kêm in. Di dema derketin û hilatina îslamiyetê de cihû li Erebistanê weke komeke dînî ya bazirgan li pêş bûn. Erd û zeviyên bi bereket milkên wan bûn. Wer tê fêmkirin ku di serê komên semîtîk ên ne ereb de ew dihatin. Rewşeke bi heman rengî ya suryaniyan jî heye. Bi derketina îslamê re ereb bi awayekî li şûna yekdestdariya cûhiyan li pey damezrandina yekdestdariya xwe ya bazirganî û desthilatdariyê ne. Îslamiyet gelekî ji cûhûtiyê bi tesîr bûye û ev jî vê piştrast dike. Mirov dikare vê rewşê di modernîteya kapîtalîst de bişibîne damezrandina dewleta netewe. Di modernîteya serdema navîn de ereb bi îslamê bersivê didin. Di bingehê nakokiyê wê yên madî û îdeolojîk ên bi cihûtî û cihûyan re ev rastî heye. Divê mirov diyar bike ku di derketina îslamê de bi qasî hêmana etnîk hêmana çînî jî bi roleke girîng rabûye. Bi belavbûna bi lez a îslamê re cihû di berxwedana xwe ya pêşî li beramberî wê de bi awayekî hişk şikestin û ev jî felaketeke duyemîn a mîna Romayê bû. Li pêşiya wan du rê hebûn. Yan ji nû ve mişextbûn yan jî çerxkirin. Tê texmînkirin ku beşekî wan xwe avêtiye Îran, Bakurê Efrîka û Anatolyayê. Beşekî wan ê girîng jî bi awayê xuya dike weke ku Îslam qebûl kirine xwe nîşan din lê di hundirê xwe de qebûl nakin, bi awayekî takiyetiyê dikin ango dikevin meyla çerxkirinê û di vî warî de gelek mînak hene. Îhtimaleke xurt e ku di gelek tevgerên mezhebî û serhildanên li dijî desthilatdariya Ereb a şoven û sunnî de rola kesên ji dînê xwe çerxkirî heye. Nexasim hêjayê ku mirov lê bikole bê ka di pêşdebirina ekolên muxalif ên bi koka xwe îranî û mezopotamyayî de para cihûyan çi heye. Bûyera herî ciddî jî li peravên bakur ên Derya Hezarê li beşê îro yê Tirkmenistan û Azerbaycanê qewimî. Ew jî avakirina dewleta cihû ya Hezara bû. Ev dewlet bi koka xwe tirk bû. Li gorî rîwayetê pêşiyê Selçûkiyan Selçûk Beg di nava vê dewletê de xwedî payeya fermandariyê bû. Navê çar lawê wî navên esil ên cihûyan bûn. Ev jî têkiliya wî bi cihûtiye re bihêz dike. Eger ev rast be, mîna gelek tevgerên di ser Îranê re li dijî siltanên Ereb hatine kirin, di tevgera Selçûkiyan de jî rola cihûtiyê kêm nîne. Ev mijareke gelekî girîng e ku divê mirov lê bikole. Anatolya hê di serdema destpêkê de navendeke cidî ya cihûtiyê bû. Bi qasî Grekan, cihûyan jî di avakirina gelek bajaran de cih girt. Di navbera wan de reqabet hebû. Cihûyên li Rojava û Erebistanê tengav dibin li Anatolyayê kom dibin û ev ji rê û resmê ye. Wexta ku mirov di vê çarçoveya perspektîfa dîrokî de binêre, mirovê baştir fêm bike çima cihû piştî Îsraîlê Anatolyayê weke welatê xwe yê duyemîn dibînin. Her wiha Anatolya bazareke bihêz a tevgerên îdeolojîk, pere û bazirganiyê bû ku di vê de para cihûyan kêm nebû. Tê zanîn cihû di salên 1391, 1491 û 1550 de pêl bi pêl di ser Spanyayê re çûne Anatolyayê û bi cih bûne. Wexta ku mirov giraniya wan a li cem siltanên Selçûkî û Osmaniyan li ber çav bigre, mirovê baştir fêm bike ku di vê de çiqasî bi kok cihek dagir kirine. Her wiha girseyeke mezin a çerxkirî û bî misilman jî heye. Sabatayîtî ji sala 1650 ve bi rolên gelekî girîng rabû. Rola Sabatayiyan di polîtîkayên pere û maliyê yên Osmaniyan de tê zanîn. Belkî jî bi rola mamosteyan radibûn ku Osmanî derbarê girîngiya bazirganî û pereyan de serwext dikirin. Tevî ku hin caran musaderekirina mal û nakokiyên cidî dibin jî di tasfiyekirin û diyarkirina gelek siltanan de rola wan nayê înkarkirin. Wer tê fêmkirin ku ji bo cihûtî li ser piyan bimîne, çerxkirin bûye sêyemîn gavavêtina mezin a stratejîk. Diyardeya çerxkirinê nebûya ne di nava piraniya Îslamê ya li Rojhilat de ne jî di nava piraniya Xirîstiyan a li Rojava de wê nekarîbûna hebûna xwe dewam bikin. Divê çerxkirin weke stratejiyeke jiyanê were fêhmkirin. Heta ku dogmatîzma dînî azadiyê nas neke, çawa ku di gelek îdeolojiyan de jî heye, wê meyla çerxkirinê û yên çerx bikin bivê nevê hebin. Cihû bi saya van her sê stratejiyan dikarin bêyî ku bi temamî îmha bibin ji serdema navîn derkevin. Divê mirov bi tenê ji aliyê berjewendiyên madî ve li pere nenêre. Bi saya hêza dide, dikarin bi cî û war bin û jiyana xwe dewam bikin. Bi saya hêza îdeolojîk jî bi rêbazên manewî hem bi tesîr dibin hem jî dikarin pê li jiyanê bimînin. Li cem cihûyan tevahiya dîrokê hejmara rewşenbîr, nivîskar, fikirdar, îdeolog û zanyarên mezin gelek e û ev jî têkiliya xwe ji nêz ve bi pêşengtiya manewî ya hewcedarî wê ne heye. Gelek tevgerên dînî, felsefî û zanistî pêş de dibin û ev jî ji ber pêdiviya stratejiya wan a jiyanê ye ku nikarin jê bigerin. Stratejiya çerxkirinê jî girîngiya xwe ya mezin û bingehîn jî wê di serdema dewleta netewe de nîşan bide. Dewleta netewe ya pêşî, Îngilistan e. Ji bo serwextbûna li dabaşê, Îngilistan mîna kilîta mijarê girîng e. Du hêzên mezin, qiraltiyên Fransa û Spanyayê ku hem li ser xirîstiyanên protestan ên bi koka xwe katolîk hem jî li ser cûhiyan tevkujî û mişextkirin meşandin, di sedsala şazdemîn de hem ji bo Îngilistanê li Ewropayê bi tesîr bike hem jî pêşî li gavavêtina wê bigire, şer jî di navê de ket nava gelek hewldanan. Cûhiyan di vê sedsalê de, ango sedsala şazdemîn, ji xwe re weke cihê ewle li Anatolyayê li Îzmîrê, li Hollandayê li Amsterdamê û li Ingilistanê li Londonê têkiliyên xurt danîn. Lê her çû ji xwe re London weke baregeha navendî hilbijartin. Ji wê rojê heta îro London vê statuya xwe dewam dike. Tê zanîn, Îngilistan di vê sedsalê de gav davêje dewleta netewe. Çawa ku tê zanîn maneya dewleta netewe ew e ku ne bi tenê kadroyên dewletê, bi tevahî welatî û kadroyên dewletê çarçoveyeke îdeolojîk muşterek parve dikin û tevahiya civakê endamên dewletê welatiyên wê tê hesibandin. Ha ev xislet ji destpêkê ve li cem qebîleya Ibrî heye. Ev xislet pêşî weke qewm paşê jî dewleta netewe tê pêşdebirin. Qebîleya Ibrî çi qewm û herî dawî jî çi netewe hem ji aliyê etnîk hem jî ji aliyê dînî ve yekpare ye. Ya rastî etnîktî di heman demê de dînîtî ye, dînîtî jî etnîktî ye. Her wiha bêyî cêwazkirina yên bi rê ve dibin û yên têne bi rê ve birin, di armanca hevbeş de dibin yek. Bi awayekî eşkere ez dibêjim, ev şîroveya min a şexsî ye û gelekî girîng dibînim. Dewletdariya netewe ji îdeolojiya qebîleya Ibrî zêde bûye û hatiye pêşdebirin, li ser tevahiya qewm û neteweyên li derveyî xwe ferz kiriye, şêweyeke ku li gorî wan hatiye fesilandin, edilandin û guhertin. Dewleta modern a kapîtalîst bi şêwazê Ibrî û Cihûyan xwe bi rêxistin dike, weke dewleta netewe xwe ber bi çav dike. Ji vê jî girîngtir, kakilê her dewleta netewe. Ne ji aliyê nijadî ve lê ji aliyê îdeolojîk ve xwedî karaktereke cihû, siyonîst e. Forma dewletê ya cihûtiyê di modernîteya kapîtalîst de weke modela dewleta netewe ye. Werner Sombart wexta kapîtalîzmê weke berhemê cihûtiyê dihesibîne belkî cî zêde pêş de çûye. Fîlozofê mezin ê dîrokê yê Îngilîz Colin Wood, eger ez şaş nebim, wexta milliyetgiriya dewleta netewe tarîf dike dibêje, Gerdûngeriya cihûyan serketin bi dest xistiye lê di şexsê yê ew qirkirî de. Bi vê gotina xwe xwestiye vê rastiyê îfade bike. Dewleta netewe bi ser ketiye. Di bingehê vê de îdeolojiya cihû heye lê di encamê de yê ew qirkirî jî pê re afirandiye. Ya rastî ev tespît girîng e. Xisleteke giştî rave dike. Her milliyetgirî siyonîst e. Di vê rewşê de milliyetgiriya ereb jî siyonîst e. Mirov milliyetgiriya Filistîn, Tirk, Kurd, Îran, Şîa hemû bi xwe weke şêweyên îdeolojiya cihû ya di serî de bi yekdestdarê netewegir tê pêkanîn binav bike wê şaş nebe. Ji xwe wexta milliyetgiriya dewleta netewe ya Îngilîz û Hollandayê were lêkolîn wê bi awayekî balkêş were dîtin ku di pêşketina wan de ne bi tenê ji aliyê teorîk ve Bi awayekî berbiçav jî yekdestdariyên cihû weke pere sermayeyê bi roleke mezin rabûne. Divê mirov vê rewşê weke komplo yan jî niyeteke xirab nebîne. Cihû weke banker û bazirganên herî zêde sermayeyê di destê xwe de digirin, di avabûna her dewleta netewe de qadeke mezin lê bihewin û lê sermaye razînin dibînin. Dewleta netewe jî di hişk û sermayeya cihû mîna guloka berfê bi awayekî dêwane mezin bibe. Eger Warner Sombart teoriya xwe ya bi vî awayî rave bikira belkî rasttir bûya. Wexta ku sermayeya cihû li nava dinyayê mezin bû, bê guman wê dijberê xwe jî biafiranda. Di roja me ya îro de nakokiya yekdestdarê netewe û yên jorneteweyan çavkaniya xwe ji vê rastiyê digire. Bi awayekî pir eşkere tê fêmkirin ku sermayedarên cihû tengavbûnên dîrokî jî timî li ber çav digire û li ser bingehê xeta xwe ya îdeolojîk a ji rêûresmê di pêkhatina dewletên netewe de xizmeteke dîrokî dike û bi awayekî objektîv rê lê vedike ku komên cihû yên haya wan ji tiştekî nîne û divê berpirsiyan neyên girtin bêne qirkirin. Hinekî jî mînaka Hezretî Îsa û yê giliyê wî kir Yehûda Îskoryot tîne bîra mirovan. Cihûyan bi qasî 300 salan ji bo pêşdebirina dewleta netewe ya Alman çanda xwe ya madî û manewî seferber kir û heta bi dema Hîtler jî pir zêde bi milliyetgiriya Alman ve girêdayî bûn. Milliyetgiriyên herî bihêz ên siyonîst ji gelek aliyan ve nûnerên bihêz ên milliyetgiriya Alman jî bûn. Mirov dikare gelek mînakê din jî bide. Nexasim jî di çarçoweya Rûsya û Osmanî Tirkiyê de, gerdûngeriya cihû ya Colin Wood diyar dike gihîştiye serketinê, lê ne bi tenê qirkirina cihûyan li tevahiya dinyayê faelên qirkirinên çandî û fizîkî jî bi xwe re afirandin. Ji ber girîngiya mijarê divê em hinekî din wê ji nêz ve bibînin. Di nava nasnameyên civaka dîrokî de cihûtî ji aliyê îdeolojîk ve belkî yek ji mînakên pêşî ye ku xisletên wê yên dînî û etnîk ketine zik hev. Ji Hezretî Îbrahîm û vir ve vê xisleta xwe diparêze. Wexta li vê baweriya qewmê hilbijartî jî zêde dibe, xwe di ser civakan hemûyan re dibînin û ev jî weke sêyemîn xisleta girîng a îdeolojiya wan diyar dibe. Ev têgihiştina wan a xwe di ser her kesî re dîtinê tevahiya dîrokê bû sedem ku bi civakên din re bêne beramberî hevdu û bi giranî jî rê li ber şerên heta bi qirkirinê biçin vekiriye. Bi vê nakokiyê ve girêdayî cihûtiyê xisleta xwe ya îdeolojiya civakekê timî parastiye. Bi awayekî xwezayî cihû naçar mane ku amûrên taktîk û stratejîk ên bergirî û parastinê bi pêş bixin. Stratejiya wan a bergiriyê li gorî pêdiviya avabûna wê divê ji aliyê teorîk û îdeolojîk ve were pêşdebirin. Amûrên taktîk jî zêdetir bi hêza madî re têkildar in. Di serê van de jî hêza pere û sîlehê tê. Pere bi rêya bazirganî û bankeriyê tê bidestxistin, sîleh jî zêdetir bi nûjeniya teknîkê re tê pêşdebirin. Di her du qadan de jî hêza cihûyan tê zanîn û hatiye ispatkirin. Di vê mijarê de em serdemên destpêkê û navîn bidin aliyekî, serdema nû ango serdema modern bi pêş dikeve, bêguman bi vê pêşketinê re li nava dinyayê gelê herî xwedî tecrûbe û rêxistinkirî cihû wê ji nêz ve bi van qadan re têkildar û eleqedar be. Ji sedsala şazdemîn û pê ve Ewropaya Rojava, nexasim sîstema dinya kapîtalîst a navend Amsterdam Hollanda û London Îngilistan ji aliyê hegemonîk ve dest bi mezinbûnê kir, hêza îdeolojîk û fînansê ya cihûtiyê ku ji aliyê stratejîk ve bihêz bû, di vê de bi roleke girîng rabû. Yên wê demê ji nêz ve lê bikolin, wê di tespîtkirina vê nuqteyê de zehmetiyê nekişînin. Eger were gotin cihûtiyê kapîtalîzm îcad kiriye ev ê bibe gotineke zêde nepixandî. Lê di warê sîstembûn û ji aliyê hegemonîk ve bihêzbûna wê de rola wan gelekî girîng e û nayê înkarkirin. Di serî de li London û Amsterdamê, li tevahiya fuar, borsa û bazarên bajarên girîng banker û bazirganên cihû didin cirîdan û ev diyardeyek e ku tevahiya lêkolîneran diyar kiriye. Polîtîka ekonomiyê di vê mijarê de bêdeng maye û ji nedîtê ve hatiye, ev jî bi rola korker a îdeolojiyê re têkildar e. Kapîtala Marx jî di navê de, di nirxandinên li ser mijara polîtîka ekonomiyê de, reh û rîşên netewe û etnîk ên daneheva sermayê zêde li ser nehatiye sekinîn, ev hem kêmasiyeke gelekî girîng e û hem jî têra xwe mirov difikirîne. Sermaye, dîn, îman û miliyeta xwe nîne. Ev gotina gelek caran dugêsinî tê kirin û şaş e. Sermaye têkiliyeke xwe ya xurt bi dîn, îman û miliyetê re heye. Bêguman hin kesên xwedî dîn, îman û miliyetê gelek yekdestdariyên sermaye û desthilatdariyê pêk tînin, li beramberî vê piraniyê dikin mitingeh. Mînaka vê ya herî berbiçav û eşkere li Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê ye. Weke hem dîn, hem îman û hem jî miliyet herî zêde sermayedar ji wir in û kes nikare vê înkar bike. Rola cihûtiyê di avakeriya kapîtalîzm, modernîte û her du lingê wê yên din îndustriyalîzm û dewleta netewe de ya guftûgokirinê nîne. Ji yekemîn şoreşa bajaran a Ewropayê û pê ve salên 1050, 1350 piştî zayînê banker û bazirganên cihû yên pêşketina xwe dewam kirin di dema bazirganiya kapîtalîzmê ya sedsalên pazdemîn û hejdemîn de hê zêdetir xwe xurt kirin û derketin. Li bajarên rojhilat jî li bajarên weke Qahîre, Heleb, Şam, Îzmîr, Tebrîz, Antakya, Bexda, Stenbol û her wekî din bi hema awayî pêş ketin. Kengî şoreşa endustriyê weke qadeke karê diyar bû, dereng neman sermayeya mezin a di destê xwe de xistin qada îndustriyalîzmê. Pir hewce nake ku mirov vê jî rave bike. Ji ber ku her devera kar lê zêde be, sermaye berê xwe dewir û êrişê dibe ser. Ma prensîba ku qanûna karê jê re tê gotin ev nîne? Hingê mirov çawa dikare sivik bibîne rola sereke ya yekdestdariya sermayeya cihû ya hem bi mohra kapîtalîzmê û hem weke modernîteya kapîtalîzma endustriyalîzmê? Ma çawa mirov dikare girîngiya wê destnîşan neke? Eger ji vê re neyê gotin, bi zanebûn hatiye berevajîkirin, bi hêsanî mirov dikare jê re bibêje çavkoriya îdeolojîk. Ji xwe ji aliyê cihûtiyê ve ev rewş guneh jî nîne. Di her koma etnîk, dînî û neteweyî de yekdestdariyên bazirganî û pîşesaziyê dikarin pêk bên. Li vir a girîng ew e, rola stratejîk a yekdestdariyên bazirganî û pîşesazî yên cihû ye. Fînansê ji xwe bi awayekî ezel û ebed hebûna xwe bi yekdestdariyên cihû dîtiye. Polîtîka ekonomiyê xwe dûr digire têkiliya yekdestdariyên bazirganî, pîşesazî û fînansê bi îdeolojiyê re bi giştî, bi îdeolojiyên milliyetgir, dîndar, zanistperest û cinsiyetparêz re jî bi taybetî daneyne, ev yek weke ku îdia dike ji ber fikarên wê yên objektîvbûnê nîne. Berevajî bi tevayî yekdestdarî naxwazin objektîv bin. Nexasim yekdestdariyên desthilatdariyê jî di navê de nasnameyên xwe yên dîndar, cinsiyetparêz, milliyetgir û zanistperêz vedişêrin û hewl din nebin zanisteke objektîv. Bi vê dixwazin rastiya berbiçav û ya diqewime ji nuqteyên girîng ve veşêrin û bêqîmet nîşan bidin. Bi vî awayî ne weke zanist wê weke amûrên propagandayê yên îdeolojîk bêne bikaranîn. Di sîstema dinya hegemonîk a 400 salî de, cihû statuya xwe ya stratejîk di yekdestdariyên sermaye, bazirganî, pîşesazî, fînans, medya û entelektuel de bi awayekî girîngiya xwe hê bêtir zêdekirî dewam dikin. Mirov vê diyardeyê tespît neke, çi global çi xwecih, ne ti pirsgirêk ji hev tê derxistin û ne jî çareserkirina ti pirsgirêkê bi temamî mimkun dibe. Cihûtî di avakirina dewleta netewe û modernîteyê de hem weke hêza îdeolojîk a stratejîk hem jî weke hêza madî ya stratejîk bi statuyeke zêdetir diyar rabûye. Bi rêya dewleta netewe wexta wesfê modernîteyê yê vebirî kapîtalîst derdixe holê û pêk tîne, modernîte jî bi rewşa bazirganî, fînans, îndustrî û desthilatdariyên yekdestdariyê yên yekbûyî bi dewleta netewe berbiçav dike, misoger dike. Cihûtî bêguman xwedayê dewleta netewe nîne. Lê ji serdema qebîleyê heta roja me ya îro, ji rewşa wê ya malzarokê heta bi temenê wê yê girsbûn û rizînê di qada xwe ya hostatiyê de pêş de biriye. Ez hîç girîngî û guh nadim teoriyên komployê. Timûtim îddayan davêjin naverastê. Tê gotin, cemiyetên mason ên veşartî dinyayê bi rêve dibin, civînên Bilderbergê, civînên Davosê, Konseya Rêveber a Dinya ya 12 kesî ya daîmî. Destikbûna Neteweyên Yekbûyî a Cihûyan û her wekî din bi van binavkirinan dixwazin teoriyên komployê mafdar nîşan bidin. Tevî ku di van îdiayan de para rastiyê heye jî xisletên hevpar ên van teoriyan ew e, zanistî nînin, dogmatîk in û aliyên wan ê zêde nepixandî hene. Lê rastî li naverastê ne. Rim di têrê de hilnayê. Serdestiya cihûyan di sêlingên modernîteya kapîtalîst de hewce bi guftûgoyê nahêle. Di her sê qadan de jî ji aliyê stratejîk ve hem di warê îdeolojîk û hem jî di warê hêza madî de bi bandor e û heta di pozîsyoneke gelekî diyarker de ye. Divê hay ji çarçoveya gotina min hebe. Ez behsa tesîra wê ya di qada modernîteya kapîtalîst de dikim. Naxwe di nava rastiya civaka dîrokî ya hê berfirehtir de behsa cihê wan ê di nava modernîteya demokratîk de nakim. Cihûtî di van modernîteyan de jî heye. Lê bi awayekî ji hêza xwe ya stratejîk gelek tişt ji dest dayî. Bîsteke din berî ez derbasî vê dabaşê bim, feydeya xwe heye ku mirov hinekî din dewleta netewe ji hev derxe, çareser bike. Dema îdeolojiya cihû ji serdema navîn derket weke stratejiyên jiyanê hewldanên xwe yên bêbandorkirina muxalifên xwe yên xirîstiyan û yên misilman ji xwe kêm nekirin. Hem bi xwedatiya netewe ya di nava xwe de dihewîne, hem jî weke rewşa zêdebûyî ya tevahiya yekdestdariyên bazirganî, fînansî, endustriyel, îdeolojîk û desthilatdariyê, modela dewleta netewe weke modela stratejiya jiyanê ya herî zêde li mijarê dike tê, derdikeve pêşiya me. Di dewleta netewe de laîsîzm, di rewşa Reb Xwedayê neteweyî yê Cihû de fonksiyonel e. Ji vî alî ve avakirina têgînan a masontiya Cihûyan gelekî girîng e. Ji vî alî ve û bi vê maneyê, dewleta netewe dibe amûra rêveberiya gerdûnî ya herî girîng a cihûtiyê. Yekdestdariyên cihûyan bi yekdestdariyên bi koka xwe Anglo-Sakson re modela dewleta netewe ji bo jihevdexistina împaratoriyên Fransa û Spanyayê weke amûrekî bi bandor bi kar anîn. Ji ber ku her du hêz ji bo her du hêzên din ango Hollanda û Ingilistanê xwedî pîlanên malwêranker û kujer bûn. Tehlûke hebû di dîrokê de tasfiye bin û bi tevkujiyan re rû bi rû bin. Dewleta netewe weke hêza yekdestdariyê ya yekbûyî û herî pir xwe gurçûpêşkirî li dijî yekdestdariyên Fransa û Spanyayê modeleke serketî bû. Ji ber ku yekdestdariyên Fransa û Spanyayê bi rêûresmên împaratoriyê yên zêdetir ji serdema navîn mayî û neorganîzekirî dixwestin bigihên encamê. Wallerstein di berhema xwe ya navdar Sîstema Dinyayê de weke hêmana bingehîn a serketina Ingilistanê li hemberî Fransayê sîstematîka dewleta netewe destnîşan kiriye û bi vî awayî girîngiya vê rastiyê diyar kiriye. Dema ku xanedaniya Habsburg a Awusturyayê tê hilweşandin, hevgirtin şêweyê dewleta netewe yê Prûsyayê derdixe pêş. Yekîtiya Almanyayê ji pêşengtiya Awusturyayê tê derxistin û pêşekiyê didin Prûsyayê. Di şoreşa Fransayê de li dijî qral dijminê wî yên ji rêûresmê weke muxalefet navenda wan dibe London. Teşkîlata Mason di îhtilalê de bi roleke girîng radibe. Serê qral tê jêkirin. Di şoreşên berê yên Îngilistan û Hollandayê de jî tasfiyeyên bi heman rengî pêk tên. Heman listîk li şûna Fransayê vê carê li hemberî hêza nû ya dixwaze weke hêza hegemonîk gav bavêje ango dewleta netewe Prûsyayê tê lîstin. Marx bi xwe jî weke muxalif li Londonê dimîne. Hevgirtin bi şerên yekemîn û duyemîn ê dinyayê îdayên Almanya yên hegemonîk têk dibe. Sedema bingehîna qirkirina Hîtler bi serê cûhiyan de anî ew e, sermayeya cûhû hêza xwe ya stratejîk li cem Ingilistanê bi kar anî û bi vî awayî di têkçûna Almanyayê de bi roleke girîng rabû. Heman hevgirtin wê bi şêweyê nû di şerê sar de jî îdayên Rûsya yên hegemonîk têk bibira. Niha weke hîpotez pir tê gotin, Çînê bibe hêza hegemonîk. Eger ev îdaya Çînê ya hegemonîkbûnê bilebite bila kes gumanê neke, bi îhtimaleke xurt aqûbeta wê jî bibe ev. Di roja me ya îro de ji du sedî zêdetir dewletên netewe li navenda bajarê New Yorkê li Neteweyên Yekbûyî têne temsîlkirin. Tê zanîn ku Neteweyên Yekbûyî jî bi pêşengiya heman hevgirtinê tevdigere, herî kêm heta hevgirtin erê neke biryareke bi tenê jî nikare bide. Ez dubare bînim ziman ku siyonîzm an jî hêzeke din a cihû 200 dewletên netewe bi rê ve nabe. Lê her 200 jî bi paradîgmaya mîliyetgir a cihûyan hatine damezrandin û 400 sal in ku hevsarê wan di destê heman kakilê hevgirtinê de ye. Her çiqasî di nava elîtên dewletên netewe de hîç cihû tune bin jî çi ji aliyê paradîgmatîk ve û çi jî ji ber tedbîrên berçav ên hevgirtinê qadên wan ên lê serbixwe tev bigerin gelekî bi sînor in. Karûbarên dewletên netewe bikin heta dernekevin derveyî qalibên avabûn û îdeolojîk ên rêûresmê yên modernîteya kapîtalîst a 400 salî. Ti pirsgirêk nîne. Dikarin di rêya xwe de bimeşin. Bi gotina Bush, eger bikevin rewşa dewletên asî weke bi serê her dewleta netewe de hatiye wê aqûbeta wan jî bibe weke ya Talîbanên Afganistanê, Saddamê Iraqê û bi dehan mînakê din ên di dîrokê de qewimîne. Diyardeya jê re statûkaya Neteweyên Yekbûyî tê gotin ev e. Rûsya Sovyetê ya 70 salî jî piştî ku îfade kir wê li gorî pêdiviyên modernîteya kapîtalîst tev bigere, dest pê kirin ew entegreyî sîstemê kirin. Çîn zûtir hat entegrekirin. Eşkere ye ku çawa ez ji destpêkê ve hewl dim bînim ziman, sîstem hêza xwe ji du hêzên stratejîk digire. Di her duyan de jî cihûtî ji aliyê dîrokî û rojane ve di rewşeke nêzî diyarkeriyê de ye. Hêmanên hêza îdeolojîk stratejîk, îndustriya çandê, sermayeya entelektuel û medya ne. Naveroka wan miliyetgir, dîndar, zanistperest û cinsiyetparêz e. Hêmanên hêza madî stratejîk, avahiyên yekdestdariyê yên bazirganî, pîşesazî, fînansî û desthilatdarî ne. Hevgirtinên navneteweyî yên dewletên netewe weke sîstemên dewletan avahiya fermî îfade dike. Divê mirov van qadên dêwane yên van her du hêzên stratejîk bi xwe weke îfadeya fermî bi dewletan û sîstemên wan re tevlîhev neke. Girîng e ku li vê nirxandin û mijarê bi awayekî kurt be jî nirxandineke derbarê cihûtiya Anatolyayê de jî pêşkêş bikim. Di vê mijarê de min bi kurtî behsa serdemên destpêk û navîn kiribû. Têkiliyên cihû Selçûkî û cihû Grekî girîng in. Cihûyên Rojhilat di serdema navîn de ji Endulusê heta bi Asya Navîn belav bûn. Dewleta Tirk a cihû ya Hazarayê berhema vê pêvajoyê ye. Cihûtiya eşkere û ya çerxkirî li welatên misilman qedexe nebûn, nexasim di qadên stratejîkên dewlet û desthilatdariyan de bi hêzên xwe yên îdeolojîk û madî yên ji rêûresmê bi bandor bûn. Bazirganî û bankertî di rewşeke welê de ye ji Rojava kêm nînin. Nakokiyên wan bi xirîstiyanan re yên ji rêûresmê, kengî bi biryara Konseya Lateran a sala 1179 gihîşt getokirinê û mişextkirinên Spanyayê yên di salên 1391 û 1492 duyan ketin rojevê, cihû ji bo xwe bi pêdiviya welatekî hisiyan. Têgîna welatê soza wî hatiye dayîn hê zindî ye. Hê di dema bilindbûn û mezinbûna Osmaniyan de têkiliyên bi siltanan re datînin encamê erênî didin. Kengî ji bo Osmaniyan girîngiya bankerî û bazirganiyê zêde bû, cihûtiyê jî pozîsyona xwe bihêz bikira. Osmanî tim û tim desthilatdariya xwe li ser şêniyên xirîstiyan belav dikin û pêş de dibin. Ji lewra rewşa cihûyan li Rojava di alema xirîstiyanên katolîk û ortodoks de her diçe zehmet dibe û lewma jî hevgirtinek mîna ya bi Ingilistanê re bi padîşahên Osmaniyan re jî pêk tînin. Fikra hevpar ew e, ev hevgirtin di salên 1550 1600 î de bihêz bûye. Di heman dîrokê de bi Hollanda ya protestan û Ingilistanê re jî hevgirtinên bi heman rengî hatine bihêzkirin. Têkiliya cihûyan bi protestanî, kapîtalîzm, dewleta netewe û modernîteyê re girîng e û hêjayî lêkolînê ye. Nîvgirava Îberîk ya Spanyayê ji misilman û mûsewiyan hat paqijkirin. Weke pêngava dijber, paqijkirina Anatolyayê ji xirîstiyanan xist rojevê. Di dîrokê de ji gelên herî kevn ên Anatolyayê û xwedî çandeke bi hêza madî û manewî ya dîrokê, gelên Rûm, Pontus, Ermenî û Suryanî yê zû bûn xirîstiyan, ji ber vê rojevê çerxa felekê ji wan re çep digere. Nîvgiravên li her du seriyên Derya Spî mîna bersivê bidin hev gav bi gav tesfiyeyên beramberî hevdu pêk anîn. Piştî pêngava 1550 1600 î cihû duyemîn pêngava xwe ya mezin bi Partiya Îtihad û Terraqiyê re pêk tînin. Îttihad û Terraqî bi tevgera çerxkiriyan a navend Selanik û ji Sabatayiyan tê di zik hev de bi pêş dikeve. Ev jî piştrast dike ku baskekî Îttihad Terraqiyê misoger cihû ye. Netewegiriya ava kirine weke gotin tirk e lê naveroka wê bi mason û kurd, arnawût û cihûyên çerxkirî tijî ye. Weke diyardeyeke sosyolojîk ti têkiliya xwe bi tirkîtiyê re nîne, bi temamî tirkîtiyeke siyasî mewzûbehs e. Ji bo bandorê li wan bikin, cihûyên Almanya û Ingilistanê jî di nava pêşbaziyê de ne û ev girîng e. Dîroka vê dirêj e û cihê wê ev der nîne. Di encamê de li gorî min dîrokên cihûtiyê li Anatolyayê mişextkirinên wan û tecrûbeyên wan ên di avakirina dewleta netewe de wexta bi hêzên wan ên madî, îdeolojîk û stratejîk re dibe yek, çê di damezrandina Komara Tirkiyê çi jî bi lez di veguhertina wê ya dewleta netewe de bi roleke girîng radibin. Çawa ku di salên 1600 î de li Hollanda û Ingilistanê bûyî. Bi lez komarê vediguherînin dewleta netewe û piştî tasfiyekirina xirîstiyanan li Anatolyayê ji aliyê çandî ve tasfiyekirina îslama rêûresmê û kurdan dikeve rojevê. Ya xrîstiyanan bi xwe tasfiyekirina wan a fizîkî jî di rojevê de ye. Eger mirov vê bi tenê weke encama projeya netewebûna tirkan pêşkêş bike di nava wê de gelekî şaşî hene. Ji ber ku cûhiyan berî Îsraîlê Anatolya weke welatê xwe qebûl kiribû û ev jî ji nêz ve bi vê mijarê ve têkildar e. Lewma ev mijar gelekî berfireh e. Tê zanîn ku ev mijar di nava cûhiyan de gelekî tê guftûgokirin. Projeya cûhû ya navend Edîrne yan jî Selanîk ku dispêrê Mistefa Kemal mijarek e ku ser wê digirin. Lê bi damezrandina Îsraîlê re mirov dikare bibêje ku girîngiya vê mijarê êdî nemaye. Lê eleqeya cûhûyan û Îsraîlê li ser Anatolya û Komara Tirkiyê hê jî stratejîk e. Di avakirina Komara Tirkiyê de statuya Mistefa Kemal Atatürk nayê guftûgokirin. Lê belê tevî ku nedixwest ew kirin mîna Xwedê û ev jî çawa ku tevahiya dîrokê li gelek deveran kirin avakirineke îdeolojîk a cihûyan e. Di gerdûngeriya cihûyan de Xwedakirin têgînek e ku gelekî hatiye pêşdebirin û bicîanîn. Çi di dema pêxemberan de, çi jî di dema modernîteyê de her cure têgînên zîhniyetê yên weke utopya, wêjeyî, serdema zêrîn, teorî, hîpotez û qanûn ên ji aliyê entelektuelan ve hatin pêşdebirin, ji nêz ve bi vê rêûresmê re têkildar e. Çawa ku derbarê tevahiya gelên Rojhilata Navîn de dogmayên hegemonîk, sekuler, laîk ên xwedayî zêde ava kirine, bi heman awayî li ser tirkan jî ava kirine û heta ev rast neyê analîzkirin, serwextbûna li herêmê wê kêm û zehmet be. Bê guman hêza madî ya cihûyan jî xwedî girîngiyeke stratejîk bû. Ez bawer dikim ku Mistefa Kemal Atatürk teslîmî vê meylê nebûye. Lê tevî ku gelekî xwend û lêkolîn kir, ez yeqîn nakim ku tam ji hev derxistibe. Bi sedema ku dixwest bibe komargerekî baş, dixwest komarê ne weke dewleta netewe, belê weke demokrasî pêş de bibe. Ez ji vê jî gumanê nakim. Çawa ku tê îddakirin, antî-kurd û antî-îslam jî nîne. Lê eşkere ye ku nêzîkatiyên xwe yên lîberal ên di destpêkê de ji bo pirsgirêka îslam laîk û pirsgirêka kurd nikare dewam bike. Ez di vê mijarê de divê gumanên xwe bi girîngî bînim ziman ku kadroyên çerxkirî yên îttihadgir dor li wî girtibûn û ji ber vê yekê di mijarên behskirî de nêzîkatiya xwe ya destpêkê nikarîbû dewam bike. Li ser Komara Tirkiyê xwelhevrakişandina hegemonîk hê salên 1926 an di navbera laîkî û îslamiyan dest pê kir û bi hemû leza xwe dewam kir. Bi ya min ev mijar divê weke qusûr û xwestekeke li gorî dilê Mistefa Kemal Atatürk pêkhatî neyê nirxandin. Delîl û îşaret zêdetir in ku nîşan didin meyla wî ber bi xeta Komara Demokratîk e. Xwelevrakişandina hegemonîk a di navbera aliyan de, ez bawer nakim ku di roja me ya îro de bi serketineke tam a aliyekî bi encam bibe. Ez hez dikim ku bînim ziman, hêviyên min zêde bûne li ser erdên Anatolyayê ku xwediyê rêwresmeke mezin a demokratîk e, vê carê wê gavavêtina berê xwe dayî hedefa Komara Demokratîk bi hêz bibe û bi ser bikeve. Ez hêvî dikim ku rûyê rastiyê têkoşîna hegemonîk li ser Anatolya û Tirkiyê di beşê parêznameya xwe ya Rojhilata Navîn de bînim ziman. Ez difikirim ku vê parêznameya xwe weke cildekê amade bikim. Eger mirov li cihûtiyê bi tenê di çarçoveya kapîtalîzm, modernîte û dewleta netewe de bifikire, wê kêm û şaş be. Li ser modernîteya demokratîk bandora wê girîng bûye. Tevahiya dîrokê bi qasî baskê desthilatdar û dewletdar nebe jî, dîsa jî baskekî bihêz ê cihûyan ê modernîteya şaristaniya demokratîk her hebû. Cihûtiya xizan û têkiliyên wê yê qebîletiyê sist û lawaz jî kiriye ku di dîrokê de timî behsa wê were kirin. Ji Simaîlê kurê Hezretî Brahîm ê ji cariya wî Hacerê heta bi Yûsûfê li Misrê, ji xwişka Mûsa Meryemê heta bi dayika Îsa Meryemê û ji wir jî heta bi roja me ya îro gelek pêxember, nivîskar, rewşenbîr, anarşîstên sosyal, femînîst, fîlozof û zanyaran bi tevahî kedkarên xwe, rûyekî din ê gelê cihû di têkoşîna şaristaniya demokratîk û têkoşîna modernîteyê de vedîtinên mezin, îcad, teorî, şoreş û berhemên hunerî pêk anîne. Cûhiyan hêza xwe ya madî û îdeolojîk timî li rê û xêra yekdestdaran bi kar neaniye. Ji bo dinyayeke ronaktir, adil, azad û demokratîktir jî gelek hewldanên wan ên girîng û serketinên wan çêbûne. Ma em li kîjan tevgera pêxemberan, piştgiriya biratî û xizanan, tevgerên utopîk, sosyalîst, anarşîst, femînîst û ekolojîk dikarin bêyî cûhûyan bifikirin? Li ekolên felsefî, tevgerên zanistî, hunerî, mezhebên dînî pir kêm mirov dikare bêyî cûhûyan bifikire. Li dijî kapîtalîzmê sosyalîzm, li dijî dewleta netewe înternasyonalîzm, li dijî lîberalîzmê komunalîzm, li dijî civaka cinsiyetparêz femînîzm, li dijî îndustriyalîzmê eko-ekonomîzm, li dijî dîndartiyê laîsîzm, li dijî gerdûngeriyê îzafiyetgirî, eger cihû û cihûtî nebûna ma dikarîbûn bi pêş biketana. Eşkere ye ku cihûtî ji aliyê her du dinyayê modernîteyê ve jî girîng e. Di beşên girîng ên dîrokê û roja me ya îro de cihû vê girîngiya xwe diparêzin. Tevî vê yekê, pirsgirêka cihûyan çawa ku di dîrokê de bû, di roja me ya îro de jî hebûna xwe diparêze. Min di destpêkê de jî gotibû, mirov cihûyan weke koma bijare ya Xwedê bibîne û wan weke serê guneh binirxîne jî, çawa ku gelek caran mînakê wê hatine dîtin, rê li pêkhatin û şaşiyên xeternak vedike. Ji ber vê sedemê min hewce dît ku ez di asta pêşnûmeyê de bi mijarê dakevim. Heta rastiya cihûyan li ber çavan neyê girtin, analîzên xwecihî û yên global wê têra xwe rast û encamgir nebin. Ez dema vê mijarê girê bidim û bigihînim encamê, ez hez dikim ku gotineke Karl Marx dubare bikim. Marx gotibû, Eger proleterya dixwaze xwe rizgar bike, divê zanibe heta dinyayê rizgar neke wê ev pêk neyê. Ez jî dibêjim, eger cihûtî dixwaze xwe rizgar bike, divê zanibe heta dinyayê rizgar neke nikare xwe rizgar bike. Lewma jî divê hêza xwe ya madî û îdeolojîk a ku stratejîk e li ser vê bingehê bi kar bîne. Modernîteya demokratîk di serê vê bingehê de tê.